دربارەی هەلمەتە ئۆپراسیۆنên یەکینەیên پاراستنا گەل یەپەگێ دژی ڕێخستنە داعشێل کۆبانێ و ژێر ناوێ شەهید هۆگر فەراشین بە ئارمانجا حیفهلانین و تۆلستەندنێ شەروانên یەپەگێ بەردەوامن و کۆنترۆلکردنا دەڤەرێ و گونداندا li gorî çavkaniyên yepekê ji doh ve heta îro 20 gund ji encama şer û pevçûnan dijî cekdarên Daişê ji bal yepekê ve hatin kontrolkirin û ziyanên gelekî mezin gihiştin Daişê. Sî û yek kuştî ji Daişê li meydana şer ketine û hevde term ji wan mane di destên yepekê de û ji aliyê çek û teqemenî û alavên leşkerî ve 20 Kilaşinkov û hawinekî eyyar 120 mm li gel 24 gulle topan û 8 gulle topên Katyoşa û yek dorbîn û du rext û du lasilkî û trombêleke leşkerî û tebabek ji teqemeniyan tev diketin destên şervanên yepegê li gorî heman çavkaniyan û ji aliyê xwe ve çavkaniyeke leşkerî ji odeya operasyonên Burkanil Furat û ji çend grûpên çekdariyên opozisyonê pêk hatiye ragihand. Yekîneyên parastina gel yepekê û hinek ji grûpên Artêşa Azad Gundên Tolika Jorîn, Tolika Jêrîn, Kortik, Korkişmetîn û Heymir kontrol kirin. Li gel kevirgehên Cezîrê û Xerabişk û Şehba û du miswelên Çelebiyê li gundewarê Kobanê. Ew ê çavkaniyê ji tora mîdyaya Rûdawê re tekez kir. Ji aliyê xwe ve li ser kontrolkirina 20 gundan û li ser ziyanên mezin gogihiştin Daişê di navbera her du rojên Bûrî de 120 kuştî û bi dehên birîndaran û ji navbirina 4 trombêlên leşkerî ku hatibûn armançkirin ji bal firokeyên cengiyên hevpeymanan. وەکو هەر جارێ دشکەستنا شەر و پەفچوونان de داعش ترومبێلên bombekirî dijî yepekê bi kar anîne û li gorî çavkaniyên berpirs şervanên yepekê dikarî bûn sê operasyonên xwekujî bi trombêlên bombekirî ji bal Daişê ve pûçel bikin. Li aliyekî din û li kantona Cezîrê jî şer û pevçûn di navbera yekîneyên parastina gel yepekê û çekdarên Daişê berdewamin û nexasma li Rojavayê Serêkaniyê û di operasyoneke leşkerî de yepekê dikarî bû bigire ser çekdarên Daişê li gundê Tilxenzîrê got trombêleke leşkerî kir armanc û ji nav bir tevî ew çekdarên got di nava xwe de vedhewand û heta niha hejmara wan nehatiye naskirin. Lolo Xan